Êvara we bixêr, Xwedê we pîroz bike, Xwedê quwetê bi we dê. Ez li me dikim, miletî me î li Heleb wedayî gendiya ji ber xweştir dibe. Erê em li me dikin ji vê tiştî re em dua dikin. Bi navê Yesû el-Mesîh û miletî me ti tengî bînê pir nebînê. Erê Mesîh got hûn çi ji Xwedê bixwazin bi navî min ez ê bi we dim. Fe ê li ser me em dua bikin ji xêrî vê tişt dest me nêtê der. Erê, dixwazim hûr bi we gînim hînberî vê bi du meha xwestekek me hebû. Min ji Xwedê dixwast, min digot ez dixwazim herim Sûrê Încîlê belav kim. Mesîh leno muxelis û wî heqê gunehê me dan em ji cehenimê xilas kirin. Mesîh dibe werje min bi mişkilêt xwe û giranbînê xwe ez ê te vehesînim. Fe min dixwast ez herim Efrîn, ez herim Sûrê yanî tebşîr kim bi Mesîh û paşê dîsa vegerim vir mişkile tune je min ew li wir bimînim. Ama çend mehe tê çûn yanî ez pê dihesîm rihê Xwedê tê ser min me yanî tiştekî xweş e. Lê ema toliyê netîce Xwedê da min û got ji Cizîrê re li me ke. Bes hev e. Dîtina ser dilî min ez Cizîrê re timî li me kim. Em ke kinîse ez yanî xeberê bi ê din dijim yanî kinîsê din jî dim û hew jî werin ji Cizîrê re yanî ji Qamişlê, Dêrî, Kobanê ji vê yolî re pir em li me kin. Hev tişta berî vê bi du meha bî me min got yanî mêkirin okey em karim li me kim. Bes doxê hir û min 20 vê tişta bî fe yanî ez 100% mieked im ino Xwedê dibê ji wir re li me ke leno wir ke yekê pir yanî yekê tengasîk pir pir çetin yekê bikişîne fe berî tiştekî pir pîs dibe Xwedê bi rêkê Mesîh li me dimîne dibe ji wir re ji wê cî re li me ke heta ez hîmaye kim heta ez bi wir re kar kim fe hir û Xwedê li me dimîne ino Cizîre yekê di rewş rewşa Cizîre yekê pir pîs bibe lê ama dibe ji wan re li mêj kin manê min nas kin manê ez wan xilas kim ez miteeked im vê herbê niha yekê çê bibe û niha çê bîye bi xwe milet direve û der her însanek yo belkî pirek yanî êkê Mesîh nas kin Mesîh kê were xewnê wan Mesîh kê wan ji mirinê xilas kin li ser erdê êkê pir mucîze bi wan re çêke. Erê fe hev e. Erê û min dixwast ekîd ino ez herim Efrîn jî ekîd Xwedê îşaretnê din dan min ez pir tişt din min re çêbî ez nikanim hewil dim li vir di vîdeo de pir tişt yanî min dîtin erê û xelas min got tala me wenokî fe ez nikanim herim Efrîn dera leno tiştnê pir xas ne yanî mobînê min û hinek ji min e ke ino ew bîn lê Herê fe mişkila tine fe ez van dikim miletî me yê li vdere li Ewropa ey li Almanya, Köln, Düsseldorf, Dortmund, Essen, Duisburg ku derê bên şimal Rhein em timî ehedê li kenîsê ne em dua dikin ji Heleb re ji miletî me re eger tu dixwazê were eger tu bi Xwedê îman dikê dikanê were ji me ew tu bi Xwedê îman nake dîsa mişkila tine dikanê were û em bi hev re dua bikin ji milet re leno Xwedê ji gişt dikare Em dua bikin ji miletî êkê birevê û ci tune herê û der yanî ev tişta ji dest me tê der Mesîh dibe tu çi ji Xwedê bixwaze bi navî min ez ê bi we dim. Fe ê tiştê ji dest me der tê em we bikin. Em em tişta ji Xwedê bixwazin bi navî Mesîh û Mesîh dibe ez ê bi we dim. Mesîh mucîze li ser erdê çêdikirin mucîze ser erdê çêdikirin bi şûrekê jam xwe de ne bi iznî Xwedê ne bi iznî keskî din. Fa hiro were dilî xwe ji Xwedê re veke dixwazim vê vîdeo bi Sûrê jî gînê ê pir xweş bibe. Were hiro ban Xwedê ke bê wer derbas heyetê min be bê me hîmaye ke bê Mesîh rast e Mesîh hîn li min mîn ew ew îza te ji Mesîh hez dike der dua bike bi tişta ji Xwedê bixwaze û be vê xwestekna jî bi navî Yesû el Mesîh ji te dixwazim bi navî Mesîh be ji te dixwazim lano em nizanim îhtîmal e te vê vîdeoyê bibîsê çend rotê herin Tiştek bi te were, em vê tiştî ekîd em naxwazin lê berî tiştek bi te tê ez dixwazim tu heyatê xwe bida minînê der li piştî mirinê wekîd hur û roa hedê hur û ehed bî yekşem bî me li kinîseyê pir li me kir ji ewê re ji miletê Heleb re hev kara ji dest me der tê em dua bikin ji we re manê wîn hîne û hîne xilas bibin Xwedê alîkariyê we bike. Lano ji xêrî Xwedê kesekî kurmanca namo li Sûrê feqet Xwedê tenê kanê alîkarî me bike û me xilas ke.